Erê heval îro 26 meha çile 2015 Kobanê rizgar bû saet sisê kêm 10 deqe. Kobanê artık ne xemgîn e. Kobanê artık dil naşewtîne. Serbilind e! Kobanê artık serbilind e. Bila dinya wê bibîne. Gelê Kobanê em Kobanê hemî diyarî wan dikin. Ma mijan ji çavan gazindeyan dikin eger ew berxwedan be. Ma gerdena kêrkirî poşman dibe dema mijar azadî be. 12 stêr di jêre zemîna westînayê de diberiqandin û 12 siwaran bejna azadiyê ji xemla te re difesilandin di kuçe û kolanên tên wêrankirî de Kobanî. Ji çar aliyên te ve tu dor pêç kiribûn bêjiyên ahrêmanan bi birayên xwe yên lewitî re. Dil reş bûn, al reş bûn û rû reş bûn. Lê tu spî bûyî, pak rewan bûyî û serbilind. Ma cîhan jî dikare serê te bitewîne Kobanê. Dixwestin azadiyê li kefenê reş bipêçin. Lê tu havênê azadiyê û sembola ronahiyê yî. Ma kefen ji bejna ronahiyê re têne fesandin. Û 12 heyvan, 12 heyvan xwe li bejna 12 rokan dipêçan wê rojê. Bi xêrhatina qasidê qendîlê gel hatê mêvan dikirin. Û kenê hebûn bi awirên siyabend ve serkêşiya destana te dikir ji sîsikê ber bi girê dolê ve. Diçûna hewara girê Şehîd Xabûr. Dibistana reş îro xwe bi kenê şermok ê cûdiyê miradan xemilandiye û banga temamê cangoriyan di her du xemzeyên te de dibûne dengvedana azadiyê. Digotin tu nakevî û tu yê nekevî Kobanê. Mûsayê wêrek dîsa awaza mitralyoza xwe bi ser asîmanan vedixist û wê rojê. Belê wê rojê melekên erd û asîmanan ji ber berxwedana 12 nemiran ji tirsan dilerizîn. Hemû gundên te fêrî govenda azadiyê dibûn ji êrîçên şehîd Zehraya Pênaber a ji Botanê li pey şûna zarokên Şengalê ber bi te ve hatibû. Mîna îştara xwedawend bû. Gîvarê dengê seferberiya dîlê azad bû ji Helepçeyê bi bêhna sêv û xerdelan hatibû. Ax, ax serzorî! Dîse 12 nemiran bejna xwe 12 caran ji te re ditewandin û digotin eger berdêl can be de fermo vaye can. Eger berdêl xwîn be wellahî vaye xwîn. Em ê sûlav bi sûlav te bi xwîna sor av bidin lê wellahî tu yê nekevê Kobaniyê. Dengê bayê kur dikim îro mîna şapeyê ber bi sînorên xayîn ve tê. Wê rojê awirên dayikan ji ser te qut nebûn. Tu li ser temamê lêvên pakrewanan mîna ayatên îlahî dibûyî dengvedan, tu dibûyî qeyran, tu dibûyî vîn. Lê wellahî tu berxwedan bûyî li her çar aliyên cîhanê. Ger te nenivîsim helbest kuştî dimîne. Ger ji te hez nekin evîn wenda dibe. Û ger te nebînin bila ew çav kor bibin Kobanê. Tu ne bajarekî, tu ne bajarekî ez ji te re gul û beybûnan biçînim. Tu ne welatekî ez li paytexta dilê te senfoniya dinyayê bicivînim. Tu ar û namûsa her du cîhana yî. Ji cennetê bipirse ew ê bêje Kobanê di firdewsa behiştê de tac e. Ji temamê pakrewanan bipirse ew ê bibêjin Kobanê di dilê me de xwîn e, evîn e, eşq e û navçeyeke bêsînor e. Ji Gilgamêşê şêrê Uruqê bipirsin ew ê bêje Ma ez li ber bavê Leylayê çi feqîr im. Xweska li ser rêgeha xwe di qiraxa Firatê de hema carekê tewafa bavê şevê min bikira û çengek ji vîna wî di nav çeperên welatê xwe de bistira û her zuxrekî li girê Miştenûrê bi mijankên arînê ve bi berçemên li ser aniya her zarokekî risas bi risas daleqandana. Belê Kobanê. Belê. Mijan ji çavan gazindeya nakin dema awir berxwedan be û gerdena kêrkirî poşman nabe dema mijar azadî be.